Belê temaşevanên birêz li ser hilbijartinên Elmanî û serkeftina berbijêrên Kurd di van hilbijartinan de bila ez li gel her yek ji xanim Leyla Qasim, birêz Mihemed Hisên û birêz Dilyar Şêxo gotûbêj bikim. Di destpêkê ez ê biçim cem xanim Leyla Qasim. Xanim Leyla Hevdema te baş be, pîroz bi serkeftina we di van hilbijartinan de. Piştî serkeftina we di hilbijartinên Elmanî de, di pêşerojê de hûn ê çi xizmetê pêşkêşî revenda Kurdî bikin yên ku dengê xwe dan we? Belê, silav û rêz, dengê min tê? Belê, kerem bik, dengê te dikê. Belê, silav û rêz, Silav ji spasiya karmendê Ark TV dikim pêşî û ez ê îro spasiya miletê xwe ku îro miletê min arîkar bû bi min re ez her yekî yekî emir mezin ez destê wî maçî dikim û silav û rêz ez têm çavê her mirovekî ku hata ser sindoqa dengdanê û arîkarî gelekî gelekî dan me û em gelekî kêfxweş bûn weke dawet bû rastî bi dilekî xweş bi dilekî hêja bi dilekî rastî bi dilekî kurdayetî hatin ser sindoqê berbijardinê û em niha ê yekê derketin ser bajarê xwe. Belê, ez dixwazim biçim cem birêz Mihemed Hisên, ha ew jî amade ye li gel me. Birêz Mihemed, hevdema te baş be, pîroz be serkeftina we di van hilbijartinan de. Eger ji me behsa proseya dengdanê bike ku doh bi dawî hat, tu hindekî ji me behsa proseya dengdanê teswîtê bike çawa bû? Heta ku berbijêrên Kurd berê xwe dan sindoqên dengdanê û dengê xwe dan we. Û nameya te ji wan re çi ye? Belê xwişka Ava, spasiya te û spasiya kanala Ark bikim. Gelek Ez destpêkê dixwazim spasiya te û spasiya kanala Ark bikim destpêka wê û spasiya caliya kurdî li bajarê Detmoldê bikim. Kesê me niyê kurdê me niyê Wan û kurdê me niyê Êzidî ku ew jî me re alîkar bûn, xutbe xutbe ew jî pêvaniya me kirin. Belê ser mewduayê întixabata bi rastî bi gelekî bi ser dondayî em ser ketin, em jî nisbet dua em ser ketin. Me jî me kursîk me qizil kir, karê me gelekî serkeftî bû. Ew jî fedla Cali Kurdî li bajarê Detmoldê bû û piştevaniya Kurdê me yê li bajarê Detmoldê Kurdê min Misilman û Kurdê min Êzidî. Nisbetî netaican nisba we di dengdanê de çawa bû hûn wekû berbijêrên Kurd li welatê ku yan jî li bajarê ku lê dimîne? Belê nisba me. Serê sedî çend we deng anî? Lîsta me lîsta Flûşnîgê Komûnîkasyonsgruppe li bajarê Detmoldê me 113 sewt me anîbûn. Ew jî ji ber wê jî me piçik me. Belê, xanim Leyla, têm cem te, li bajarê Kotlê dimîne çend berbijêrên Kurd bi ser ketin di van hilbijartinan de? Pênc, pênc, em sisê Kurd pênc in, ededa me pênc bû, lîsta me yanî kutla me em pênc ser ketin, ser ku me dereca yekê di bajarê xwe de anî. Belê, gelekî spasiya we dikim ku hûn îro her du mêvanê me ne. Dema me xilas bû. Spas ji bo xanim Leyla Qasim û birêz Mihemed Hisên îro mêvanê me bûn. Careke din pîroz be serkeftina we di hilbijartinên bajirvaniyên Elmanî de. Temaşevan birêz bi rêzên digihêjin dawiya bultena xwe heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.